اتفاقية 29 كانون الثاني يناير 2026 إحدى أهم الترجمات أشكال التنفيذ العملي لاتفاقية العاشر من آذار 2025. ذكر الأستاذ سيهانوك بأن اتفاقية 29 يناير واقعية، وأنا أتفق معه، ولكن هل المهلة الزمنية لتنفيذها كان واقعيا؟ Dê gotin tenê yek jê te behsa Rûsya kir te got Vladimir Putin dibêje ino meseleyê Sykes-Picot wana wî çaxî ne cihê xwe de bû bes wicûda Îtîhadê Sovyatî bi xwe berî Îtîhadê Sovyatî teban Rûsya Qeyseriyê bi xwe tê de hebû û piştî wê Lêlîn hemû tişt keşif kir û sekinand rola xwe tê de rola Îtîhad Sovyatî tê de sekinand ew yek. Heke îro Putin neh xwe hiskiyayî ku çi bû, Putin lîska wana pir di tişta de, di meselê Stalîn û di em bêjin meselê Mehabatê yan jî meselê Karabax wana pir tişt evana rola wa tê de heyî di ketina wêna de. Ev yek. A dîtir jî rola ku ew komîta ku ji konferansê 26 ê Nîsanê derket yê Kurdî, Yekîtiya Yekrêziya Kurdî. Gelo kî ana berpirsiyareke di ber vê tecmîdkirina rola wê nade mesela? هل سيبقى هذا المرسوم مرسوما أم يتحول إلى دستور مادة دستورية؟ وما هي قوتكم وضغوطكم بتحويل هذا المرسوم إلى دستور مادة دستورية دائمة في الدستور السوري القادم؟ Mesela vê dawiyê bû di sê roj ne behsa hilweşin ragihandina hilweşandina Rêveberiya Xweser û Qesed bi hevdu re dibêje wê demek nêz de wê hel Qesed û Îdara Zediyê wê werê kirin. Tevî ku di Sûriyê de em bêjin hikûmet ê heyî yanê wek hikûmet Înqaz li Idlibê hebû, hikûmet Mueqetê li Bakurê Helebê hebû, kes ji van elan nekir yanî xwe elan nekir ku xwe hel bikin. Ve çima Rêveberiya Xweser wê derkeve xwe hel bike? Yani ez dibêjim eger tiştekî bilû jî hebe divê çênebe yani wek te gotiye divê guhertin tê de çêbibe ne hel be yani. Rastî tekoşîna Kurda divê gelekî xurt be ji niha û pê de û xasten 26 ê Nîsanê 2025 ew îtîfaqî em hêvîne here serî û ew îtîfaqî bi hev re tekoşîn xurt bibe û em heq heqê Kurda em hinekî karibin zêde bikin. Yanî her yekî diravê bi gundê îtîfaqiya 29 ê Kanûnê. Ê xwe tişkî ser nizane. Em tiştekî yanî ez xwe şexsiyen tişkî ser nizane. Illa gotinê am e. Gotinê am e. Heb yarê digo win bi nûdê îtîfaqiyê yek bi yek neçikişin deqine milet waqe de bê. Yanî we bi xwe jî we got Rêveberiya Xweser hilnaweşê. Wê bi rengekî din cihê xwe di nava Sûriyeyê de bigire. Îro gavê ku li ser erdê têne avêtin, rewşa îndîmac ya ku tê kirin, em dibînin dîse jî yanî hema rewşa ya ku li hemû parêzgehên dî heye. Yanî dîse jî sîstema parêzgehê ye û navçe ne yanî weke wê ye. Di vê derê de ti taybetmendiyên herêmê hene ji bo îndîmacê? Ana têgihiştina ser mesela îndîmacê zeîf e di nav heta rewşenbîrê me de û di nav me de wek milet giştî ye yanî tev û rewşenbîr e. Îndîmac fêm kirine yanî ino tenê wê mesela weke Qesedê wê çilo bimênê wê weke xwe mênê nav ne dîb yanî hê fêm nekirine yanî weke Xweseriya Demokrat di hundirê dewleta Sûrî de wê cihekî weke hukmê zatî bê yanî ev tişt wile zelal nebûne. Tê. Îtîfaqiya me 29 ê ku hatî dan. Ew îtîfaq bêtirî wê canibkî eskerî bû, qirkirina li ser Kurda ew ê bihata kirin, ew qirkirin hat sekinandin. Ew gavek gelekî îcabî bû, gelekî baş bû û durist bû û di cihê xwe de bû. Lê di mafê gelê Kurd di hundirê Sûrî de yan miletê Kurd keda keda 10-12 salê da ji bo. Guhertinek nuh di Sûrî dibên kirin, ew maf di hundirê wê îtîfaqê de mixabin nehat parastin û û kar jî jêr nayê kirin. Em li gor xwe difesirînin û ew jî li gor xwe difesirînin lê mixabin talîn wek wan derdikeve ne wek me derdikeve. Sîhanok Dîbo nûnerê Rêveberiya Xweser di welatê Gendavê. Îro roj sîmenera me li ser bûyerên heyî û pêşketinên siyasî taybet em bibêjin di di navbera diyaloga di navbera Hikûmeta Şamê û Hêzên Sûriya Demokrat me çi gorev û xalên sereke pêk hatiye û em karin bibêjin xalên ku heta niha di di fokusa ya diyalogê de ye, di bin terkîza diyalogê de ye. Em ê li ser wî esasî bi kesên hazir vê meselê nîqaş û hîwarê me ê çêbibin û bi hevûdir re îşev em ê hewl bidin pirsin, gumanin, mijarin taybet ger bersivê wa li cem me hebin em ê karîbin bi hevdû re bersivê bidin.